تابلۆیان خۆ دەدە پێشاندان هەر بەرهەمەکە خۆ هەمبەر داخوایانیەکێ سیاسی دبینە ئەو ژی مینا ژمارەکە مەزن ji ciwana xwe di nav partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê de nabîne. Rastî tablo bêtir ez tê de azatim ez bêtir tişê xwe dime xuyakirin ez ji wek ay kesê nivîskar kesê hunermend gotî stranbêj ez jî gotî bi qelema xwe û rîşa xwe ya resmî ez tabîr dikim ser hemî mewazîa hemî mewduê çi min vegerî dayibin çi milletên vegerî dayibin çi bi hewerdorên vegerî dayibin. Ciwanê ji ber nebûna derfetên kar an leşkeriya neçar ya rêveberiya kantonan penaber bûne ew rewşa gonha gihaştinê de wek berhemê partiyên siyasî hesab dikin. Yani partiye siyasî ez serbêjim gelek hene ew yani merhela hîn nemiketin merhela siyasetê yani naxwazin xwetê xênin û bikûn xwedhesibînin girtîn yani ew xort bil'ade dixwaze ew azad bî yani. Partiyên bin sîbera Encûmena Niştimanî Kurdî Enekesê her partiyayekî tiya Demokrat PYD tometbar dikin. Goastengiyan ber çalakiyên wan Rojavayê Kurdistanê derdixîne. Lê li kempên Başûrê Kurdistanê jî ciwan bi rengekî berfireh nav partiyan nayên dîtin. بهتر اعتماد احزاب بكفيل سر مجالي مؤسساتي وقتی کو مؤسسات هندروی احزاب ده هاتن اواکرن خورجی هلبت وی بهتر مجال خود هندروی و مؤسسات ده بینن و بهتر کالبن هول بدن کو بشغلن و خبات بکن و کار بکن لګوري کاری نه خل ګوري هزه خل ګوري قوته نقشه سیاسی روجاوای کردستان سر سیلایانان داباش بویه. Partiyên dibin sîbera tev de muxeseriya demokratîk de, partiyên lêvegera siyasî û partiyên Encûmena Niştimanî Kurd li Sûriyê Enekesê. Jimara mezin ji ciwanên xwedûrî partiyên siyasî dibînin, lewma ew dibêjin ew çarçoveyên klasîkî ne, ji ciwana dixwazin goqat û rîbata xwe kin li malê xwerûnên li civîna beşdar bibin. Lê ew bi rova jîveyekê dixwazin got li kolanan çalak bin. Dago dawî li jiyana penaberiyê were û vegerin bajarên xwe. Pêşawa Behlewî Ruda و کمپادۆمیز